دم خوش تماشاوان و گهدار نهجا دباسی روژانگ و مجارا روژیا ایرو دل گلبمه. ترکیه د سیاستا خوی نفخوی ده روشک اوارتف درباسته به. چالاکی این برفره این اپوزیونی دناف ترکیه ده هر وها رخنین جهانا درو گریدای انجامان وان بویران دیجی. د سیاستا درو ده دوان روژین داویده نیزیکاهیک برفره لگل روسیه و آلوزیا پیوندیان لگل امریکا خویاده به. دسی برا وان روژین هستیار ده بو ترکیه هر وها رفرندوما سرخبونا کردستانی بابت گرنگ آروژوی لی ترکیه لی انقره. لگل نویسکار چاونیر سیاسی الهامی اشق جستودیو اما استانبولی هرگلین وان بابتان امده بنرخین. بریز اشق رفرندوما سرخبونا کردستانی در روژوی ده. آلین جیهانی اف بابتا گرنگ گرتنه روژوا خواه ایرو بخواه چندین سرکرده این ولاتین اوروپایی گریدای رفرندوما سرخبونا کردستانی داخویانی دان. سروک وزیر کرواتیا داخویانی اک تایبت بو کرسان 24 ده گوت یکیتی اوروپا لسر وی مجاره دکاره جوینک تایبت جی لدار بخی. هون وکی روزنامه‌وانه کی نویسکاره کی گوبابتا رفرندوم دشوپینه هلوستا اوروپای هلوستا جیهانا روژاوا گریدای رفرندوم سرخبونا کردستانی چاوادن. Yani çer aliye gerek merevli binere. Zanit deru doramede akıl ve ser mesela Suri dünya gişketiye tengayiye. Berve tengayi ki reki jin karım bibinin. Çıkaçet keve tengasiye ki. Ev tengasi ser referandum eji cuda dibe hem ser Avrupa hem ser Amerika hem ser Türkiye. Hem siyaseti wan derva u siyaseti wan hinduru keve nav hevdu. Ama nivîskarê wan nerê ya jî dîplomasiyê nerê ya jî ew kedinê wan nerê xwendêwanê wan dinê nerê ser referandumê belgaşeke paş ew dikin. Ama zor e hakikaten referandumeke zor e demekî zor de ew kiriye di şekla yani zor e hem navbera Türkiye siyaseta hinduru Türkiye derva jî ketiye nav hevdu. رتنا ترکی و اروپا جی تنگاسیه دکه ریجی آنا گاول نایر آویتن دور دجی تنگاسیه هیه و نابر امریکا و روسیا دجی بر مثلا روس سوری پروبلمه که کور هیه گیش هفدوره سر رفراندوم جی شکل گیدنه بالاdı به بری مثلا ترکی سر سخابونا کردستان به چاوکی نه دنرد آن تنگاسیه کدنی گوره هندرو دنره کی الهامی گر از ام بابتی وسا بگرنه دستا بابت رفرندوم سرخبونا کردستانی د افدمه کی دریجه دروجوا کردان دیه بتایبتی سروکی هرما کردستانی افدمه کی دریجه هر د آنی زمان کو پیوندین نگل بغدایی پیوندین نگل عراقی گهشتن آسته کی وسا گر لحو هاتنه کی لسر آستا یکسانی لبغدایی پیکنه کردی ریا چاره سرکرنا قدر خواه بگرنه دسته خواه و بریار رفرندوما سرخبونا کردستانی جی دی سیبره که وسا ده پیکات گلو دنیا نه اماده بو کو کرد جبوی رفرندومی دی پینگاوی باویش Yani kavam merib hakikaten jî bi çavê hak û hukuk binere gerek amade be. Ama dünya siyaseta dünyayı aboriya dünyayı ne ser hak û hukuk dimeşe ji ber wilo gavat nere ne yani mesela devlete Avrupa gerek serve mesela referandumê peşî wan xwe amade bikirana ama 2014 de me dît yani سرکی آلمانیا هات وزیر دروا گفت قیمه منایش به رفراندومه ایرشا ایش داعش چه بو که ایرشا کولو گرک هیچ چه نبونا قدر جغرافیا کردا بالاکرنا وان او که yani تنگاسیه که مزنه
ji bo wan ji bo serxebûnê jî ya jî bi çavekî dinê li referandumê binerin. Pirsgirêka Îran heye ya ji xwe Iraqê gavat lê nerê tiştekî dinê ye yani heyaneka çavekî dinê li Kurd û Kurdistan nertin êl Sûrî problemeke pir Kurd dibe ser PKK, YPG, PYD û navbera wî Tirkî û Tirkî bi xwe navxwe de Tirkî û PKK giş ketine nav hevdû ji ber vilo gava çavekî dinê dixwazin jî mesela Ewropa jî dixwaze, Tirkiye jî dixwaze em zanin em baş zanin bero serokê Tirkiye Erdoğan kîja çavî diner hikûmeta AK Partî devleta Tirkiye ji bo referandum çawa dinirtin gotin jî ama îro demeke giş ketiya nav hevdû Kekî İlhamî her wiha zor ancak gava ku mirov rewşê referandumê li welatên din jî digirê desta yani gelek welatên got referandum li dar xistine di destpêkê de di qada navneteweyî de platformên navneteweyî de bêdengiyek heye wisa çêbûye di gelek welatên got serxwebûna xwe ragihandin de jî wisa çêbûne bêdengiyekî cîhanî çêbûye gava gav referandum encamê wê derketiye wî gelî gotiye ez ê welatê xwe deyînim serxwebûna xwe rabigînim hingî nêzîkahiyekî navneteweyî nêzîkahiyekî navdewletî jî peyda kiriye bi dihên welatan jê ev peyvajo wisa derbas kirine gelo di peyvajoya referanduma serxwebûna Kurdistanê de û di encama wê de jî yani dubarekirina dîrokî bi vî şêweyê em ê bibînin. Yani çi dibêjim em ana ne ser ku referandum tiştekî rast e ya ne rast e em wê xeber nadin ne ser wê ew kam e mesele çi ye zanî mesele ewka Kurda û li her çar ewkê devleta belakirina wan û dinya jî bi çavekî dinê ser mesela Tirkiye û Sûrî sekine ji ber vure yani tenga siya mecbure loma dibêjim mesela di sal berê tiştê ku nebûn bû işte êrişa eşit anîn bi ser Erbilê de bi ser Kurdistanê de ya jî bi ser Kobanî de gerek ev tişt xwe çênebûna ama piskirêkeke ne ya deru dora me ya jî navbera Tirkiye ya jî navbera Iraqê piskirêkê dinyayê ji ber wilo ez dibêjim heya mesela şerê Sûrî nekeve rêkê eşkerî nakin ser serxebûna referanduma Kurdistan ji ber wilo ez dibêjim yani ana nivîskar û aqîl karin bêjin çend şekle ama devlet giş ber ku wê rê çawa bebe ev tengasî çawa derbas be lêviya wê sekine mesela Tirkiye jî lêviya wê lêviya wê sekine em zanin ki serokê Tirkiye Erdoğan ji bo serxebûna Kurdistan ya ji bo referandumê ji berê ve jî em gava ew bikin em ê nas bikin em û Kurd û Tirk em hezar sale vî biratiyê em vê rê dimeşînin ewka fikra ew bû fikreke realîst bû ama îro nerê mesela divê em ne zamanê wê demeke teng e yani Kekî İlhamî îro min nivîsa te di rojnameya Star de xwend di nivîsa xwe de tu bi xwe diyar dikê ku Türkiye di sekna referanduma serxwebûna Kurdistanê de seknekî erênî seknekî pozîtîv nîşan bide ew yek hem di berjevendiya Tirkiyeyê de jî û Tirkiye dikarê pêşiya xwe jî veke yani asoyekî berferehtir li pêşiya Tirkiye bi xwe jî vebe vê tespîta xwe tu karî hinekî berferehtir bênîzî. Yani rêd ev e yani riya aqil jî ev e riya siyaset jî ev e riya ahlaqî jî ev e Tirkiye gerek vê referandumê ve alîkarî pêşiya wê jî veke ne bi tirsekê lê binere gava
دوی رفراندومه و کرد عراق کردستان عراق وی چاوی گاوا بنره ناوا خوشی کرد ترکی جی و در دوره دنه جی وی گشی دورا خوب ده جویندان و وی شری و او که به سلامتی در باس میکه اما گاوا وی چاوی بترسکی بنره işte referandum ana zarare ya jî nedoma ve biçavî gava binare hundrê xwe jî rêke rast nikare deyne ji ber wê nivîsan îro rê ev e Kek ilhamî ez babetê ger wisa jî bigirme desta. Ger em bi awayekî reel bişopînin niha ji bo Tirkiye jî ji bo welatên herêmê jî du bijarde ji bo Iraqê ango du alternatîv ji bo Iraqê li pêşin alternatîveke ji wêna ev e ku herêma Kurdistanê berbiser xwebûnê ve diçe welatekî yani di nav xwe de konsensûsekî civatî heye ol neteweyên cuda li herêma Kurdistanê bi awayekî yeksan azadane dijin welatekî evle welatekî li ser bingehekî aboriya wê jî baş welatekî ku li gel dirawseyên xwe jî ji sala 1992 ve heta îro di nav têkiliyên baş de bûye. Li bijardeya din jî ew e ku ev rewşa Iraqê gojê derbas dibe. Rewşa Iraqê gojê derbas dibe rewşekî welatekî ne ewle, welatekî ku pirsgirêkên mezhebî, pirsgirêkên olî, pirsgirêkên netewî têde heyî. Yani ji bo Tirkiye gerem bigirne desta. Ji wan bijardeyan, bijardeya Kurdistanekî serbixwe ku welatekî ewle, aram, aştî, di nav aştî de got dijî ne bijardeyekî rast e. Rast yani eğer merhaba hereme de dozame aşiti be riyavi eve yani riyavi te çaveki vekiri çaveki hoş te referanduma Kürdistan binari. Türkiye eğer buxaze servere de devş her tişti berde ana ev şarayı giran ku Suriye selameti be avakirin biçavi gava binare ve be avakirin. Duret nemayete de rek tenemaye Türkiye be her şekli alikariya Kürdistan gerek bike و ji bo vê referandumê jî biratiyeke mezin jî gerek bike neptirs pêşiya wê gerek veke û dinyayê çawa van referanduma giş dikin nakine piskirêkeke kûr ji xwe re ya jî bi tirsek wî çavî nanerin çima Kurd û Kurdistan ji ber çi wî çavî nerî ji xwe heye dê 1930 pêve de û gavat weke te jî ana got Iraqê dinarê bûye devleteke mezhebî Sûrî dinarê ew jî wilo ji xwe İran behs nakim rê çima ye ji vê pêve rêyek maye yanî berebêjin yanî ji ber çi çavekî dinê li vê referandumê bêjin bera ji min re bêjim ez Kurdim bera ji min re bêjin na rêyeke dinê ye tune ye hebûna heyaneka mesela vê derbas dibû derbas dibe derbas nabe ji ber wilo ya gerek çavê xwe biguherînin çawa 2 sal berê devleta Tirkî û serokê Tirkî Erdoğan wî çavî dinar gerek dîsa wî çavî vê referandumê kek ilhamî her wiha ger mirov rewşa Tirkiye bi xwe jî bigirî destan. Yani tiştekî rastiyeke yani rastiyeke got Tirkiyeyê jiyandin ku 25 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê dijin, li Tirkiye dijin, girêkeke mezin li pêşa Tirkiye girêdayî pirsa Kurd heye. Herêma Kurdistanê heta îro di çareseriya di pêvajoyê çareseriyê de alîkarî kiriye. Pêkanîna dewletekî serbixweyî Kurdistanê ji bo çareserkirina pirsa Kurd
الباکوری کردستانی جی بریا دیالوگی بریا دانوستاندنا بریا آشتیه دکاری ببی یارمتیدار گلو لترکیه ای کسین کو دوی توری ده جی لرفرندوما سرخبونا کردستانی او لسرخبونا کردستانی تماشا دکن برای که وصا فرح لترکیه هیت سیاستی ده الگورا باوریات اري هي يعني مثلا بالميديا فلان نرياز تلفزيونات نري ياجي كم هناك اليكاري حكومات نري نورة يعني نكو خياني تشتب خيانية ريكا برفرهية تركيا هم دولات هم علي حكومات هذا سر في اوكا رفراندومي تشتي حشك نابجن شوية كو يعني دلي كردا اغلبا كردستان عراق ودلي وامينه دل خبردانا وانجي اي دبلوماسي جي تنري يعني دبي ام نوا وقت يعني وي زماني دبنا اوكرين بري بنا مثلا ويخو بزمانك دني كو ام كشبي عاجز بنا ويكونا اما كمان نري برفان نري كو مرف بعاجز نبه işte بديالوج اوكي درباس بكن سروي اوتكن تشكي تنغاسيه جي هي سر مثلا PKK وسر مثلا YPG السوري بشكل اوت كتنغاسيه كي اما نه ملت تركي نه سياسات وي تشاوكي تانك وبراليس ليلانره انا اوكام الدمام يعني بريز الشق بكاسي جو ام بخود شوبينن ام دبينن كل بريارا رفرندوما سرخبونا كردستاني درايا قشتي يا باكوري كردستاني ده هيجانك كلجانك پیدا كريه قالوا سكنا كردين باكور قريداي رفرندوما سرخبونا كردستاني دوي چاوابي تو وكا شروفوانكي وكا روشناموان نویسکارێکی چاوا دەنرخێنی وێ بابەتی سەکنا کوردین باکوور divê çi be يعني تربيجم بشكل مرف بدنجي دنرن اما كيف خوشيك مزن هي قاوات هدورة تماشت كي وارد از مثلا ندهروش بوم الدياربكر مردين باطمان الوان درا بوم بإنسان رقابة ما خبر دا أوتكر كيف خوشيك مزن إيشا يعني نخواز إنسان كرد وريك بيشي هر كسي وكه يعني نه بيشي كردات تاني قاوات حقيقة مشاوكي براليس لبنر دفش سياسي أو كي بردجي بيشي تركي جي وكه رفراندوم امزانن مدیتیه جی و دنیا جی وان ریا پیشیا خو وکریه اما گاواد به کرد بچاوه کی ترس حیانکا او کرنه او ترس هاتیه شکاندن مولو دیت اولوج درباست به ام جولو لنرن gelekî spas birêz İlhamî Işık çavniyên siyasî nivîskar bu stûdiyama İstanbulê tu gel برچاوه تماشاوانên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek dina Basîroj her şad û bexîr